Belê ez ê nawerim ser vîdeoyolekê ji we re pêşkêş bikim. Axaftina Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di derbarê Efrînê de ku gotibû, berî niha çi gotibû, 50% ji xelkê Efrînê Ereb in. Ev gora Erdogan e. Em ê niha werin ka ka çiqas kes li Efrînê Ereb hene, çend Kurd in û Efrîn herêmeke Kurdistanî ya çawa ye. Lewma di vê vîdeoyolê de hûn ê niha bibînin em ê li ser vê mijarê rawestin. Ka hejmara ereban bi rastî li Efrînê çend in? Dibe ku ji bo we jî ev cihê meraqê be. Berê navê Efrînê Çiyayê Kurmênc bû. Di dema desthilatdariya Osmaniyan de, Împaratoriya Osmaniyan de ji ber ku hemû xelkê wê deverê Kurd bûn, navê Kurdaxê lê hatibû kirin. Ji xwe di belgenameyên xwe de jî Osmaniyan gelek caran ji bo herêma Efrînê navê Kurdaxê yan jî Çiyayê Kurmênc bi kar anîbûn. Di arşîfên Osmaniyan de, Împaratoriya Osmaniyan de ev tişta eşkere tê dîtin. Lê piştî hatina hêzên Fransî ji bo rojhilatê Deryaya Navîn û ji bo Sûrê jî Çiyayê Kurmênc kire du beş. Beşek kete nava Tirkiyê, beşê din jî di destê Fransiyan de ma. Wê demê heta piştî serxwebûna Sûrê jî çend salan navê wê, navê Efrînê Kurdax bû. Di dema Împaratoriya Osmaniyan de, di dema desthilatdariya Fransiyan de li Sûriyê û hîn jî Kurd ji xwe jê re dibêjin Çiyayê Kurmênc. Meselen te herî Rojavayê Kurdistanê gelek caran kes nabêje xelk nabêje Efrînê dibêje kes Çiyayê Kurmêncê yanî Efrîn e. Lê heta di pirtûkên dibistanan de jî navê Çiyayê Kurmênc li ser ma û niha navê wê jî bi fermî êdî Efrîn e. Hûn dibînine vê xerîtê, niha vê xerîtê ez ê ji we re hinekî detayên hûrgiliyên zêdetir ji we re pêşkêş bikim. Duh Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihandibû ku piraniya xelkê Efrînê Ereb in. Ser gotina Erdogan û ji dana Erdogan vê dibêje. Binêrin mesele çi ye? Yanî rastî li ku derê ye? Yan jî Erdogan li ku derê mesele tevlîhev kiriye, şaş kiriye. Li Rojavayê Kurdistanê ji ber krîza Sûriyê Herî zêde erebên wê deverê, erebên Helebê bi taybetî berê xwe dane Efrînê. Li Efrînê bûne koçber, li Efrînê bi cî bûn. Ne xelkê Efrînê ne, lê koçberî Efrînê bûn. Erebên li Efrînê ne xelkê resen yê wê deverê ne, ew koçberî Efrînê bûne û berî ku em bên ser hejmara erebên ku ji mêj ve li Efrînê dimînin, Tevî Kurdan bûne, em ê li ser cografya û hejmara nişteciyên wê hinekî rawestin. Efrîn ji çend nahiyan pêk tê. Nahiyeyên girêdayî Efrînê heft nahiye ne, Nahiya Bilbilê, Raco, Nahiya Şerran, Nahiya Mabetlî, Nahiya Şiyê yan jî li ser sînorê hinek jê re dibêjin Şêx El Hedîd bi erebî, Nahiya Cindêrisê û navenda bajêr. Navenda bajêr jî weke nahiyeyekê ye eger em hesab bikin. Heft nahiye li Efrînê hene. Li gorî amarên ne fermî dihate texmînkirin ku hejmara nişteciyên Efrînê zêdetirî 800,000 kes bin. Gelek ji xelkê Efrînê li her du taxên Kurdan yên Helebê dimînin. Kesên Efrînî, kesên Rojavayê Kurdistanê jî baş zanin. Taxa Şêx Meqsûd heye, gelekî meşhûr e û taxa Eşrefiyê jî heye. Du taxên herî mezin yên Helebê ne ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê lê dimînin lê piranî xelkê Efrînê li wan her du taxan dimînin. Ji vê hejmarê tev hemû 9000 Ereb hene. Binêrin 9000 Ereb. Yanî ne ji sedî dijî du jî ji nifûsa Efrînê ye. Ne li gora ku Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê dibêje 50%, ne 50%, kêmtirî sedî du jî ji xelkê Efrînê Ereb in. Erebên Efrînê piraniya wan ji Lîwa Îskenderon piştî ku tevlî Tirkiyê bû di sala 1938 an de wê demê berê xwe dane Efrînê. Piraniya Erebên Efrînê jî ji gundên Bawtê, ji Bablît, ji Kewkebê, Til Hemo, Kifêrî, Nisêriyê, Dêrbelûtê, Qafriq û nahiya Cindêrisê, Erebên ku li Efrînê dimînin jî li wan gundan yan ji wan deverên biçûk dimînin, ew devera deverê xelkê Efrînê ne. Em werin ser heta di nava gundan de jî ew bi kêmanî ne yanî Erebên ku li wê derê dimînin eqeliyet in dikarim bêjim hejmara wan gelekî kêm e ji ber ku piraniya xelkê van gundan jî êdî Kurd in vê jî. Tesîreke wiha li ser erebên deverê kir ku 100% bi kurdî jî bizanibin. Erebên ku li van deveran dimînin jî bi kurdî diaxivin, bi kurdî yanî diyaloga wan, jiyana wan ya rojane bi kurdî ye û di nava gundan de jî gelek ji wan êdî yanî bûne kurd hema mirov wisa bibêje. Li gorî hinek amarên ne fermî di sala 1998 de Derdora 1400 malbatên Ereb li Efrînê dijiyan û eşîretên Ereban jî li Efrînê çend eşîretên wan hene. Eger em werin ser eşîretên Ereban li Efrînê, Emêrat in, Icêl in, Bo Buş in, Bûbna ne û Boasî ne. Lê her du eşîretên Neêm û Cîs di nava Kurdan de Hatine helandin bi salan êdî bûne beşek ji Kurdan, xwe Kurd dibînin û li malên xwe jî heta li malên xwe jî ew eşîretên Ereb bi Kurdî diaxivin. Ev berî ku krîza Sûriyê dest pê bike, rêjeya Ereban derdora du ji sedî bû, hinek ji wan jî weke karmendên dezgehên dewletê bûn li Efrînê diman, daîreyên dewletê de kar dikirin. Erebên ku ne ji Efrînê bûn, ji derveyê Efrînê çûbûne Efrînê we derê weke muwezef weke karmend kar dikirin tenê ji bo kar li Efrînê diman yanî ne xelkê deverê bûn. Piştî krîza Sûriyê ji gelek navçeyên Sûriyê jî Ereban êdî berê xwe dane bajarê Efrînê wê demê Efrîn bajarekî gelekî aram bû di nava bajêr de jî hatine bicîkirin gelek Kurdên Efrînê jî pişta penaberî Tirkiyê û başûr hatine vê derê başûrê Kurdistanê Hejmareke mezin ji wan jî çûne Ewropa. Heta niha jî Rêveberiya Xweser tu amareke fermî di derbarê hejmara koçberan de, koçberên Ereb de li Efrînê ne belav nekiriye. Lê weke texmîn tê gotin 15% rêjeya bajarê Efrînê Ereb pêk tînin. Ew jî hemû Erebên koçber in. Dubare dikim Erebên koçber in ne Erebên herêmê ne. Belê, tevî ku Erebên resen li Efrînê gelekî kêm in jî lê Rêveberiya Xweser sê post di Encûmena Cîbicîkar ya Kantona Efrînê de dane Ereban, weke Hevseroketiya Desteya Çandiniyê, Hevseroketiya Desteya Veguhestinê û Cîgirê Serokê Encûmena Cîbicîkar Ereb e li Efrînê. Herwiha di nava Encûmena Zagonsaz de jî 15 Ereb hene ku ji her du eşîretên Emêrat û Bobna ne. Ew jî piraniya deste û dezgehên kantona Efrînê jî gelek Ereb li wan deran dimînin. Hûn dibînin ev jî nexşeya rengê zer, nexşeya Efrînê ye, ev jî nahiyeya Efrînê ne.